Heye Rêzdar Rêdîr Sidqî Birêveberê Samanê Ajalan ji Dihukê li gel me ye. Kak Rêdîr dem baş û spas bo amadebûna we di demekê de ku bîstê mehê ve girtina masiyan dihête qedexekirin. Niha eger em ji Dihukê dest pê bikin bi nimûne werbigrîn em di çi astê berhemanîna masiyan dayn li Herêma Kurdistanê? Belê gelek spas bo hewên hêja. Sebaret werzê qedexekê kirina Masya wek diyar ku ev sala hatiye ragihandin ji layê Wezareta Çandinê û ji derên avê ve Rêveberiya Samanê Masya ku du heftiya hate gîrokirin çunkî li dîf wê pilê digermê ev sala pîçekê sartir bû av ji ber hindê êxiste 23 heta 26 dê bû mawê sê heyva qedexekirina Masya bi hemî renga hête anku girtina masya bi hemî renga dihête qedexe kirin. Wek berhemê me masya li parêzgeha Duhokê şên bêjim du jêderê serekî tête dabîn kirin bo xelkê me. Yê yekî ew e ku anku rêje here zor jî bi rêka masîgira ye ji van derî sikir û rîbarên Herêma Kurdistanê û yên parêzgeha Duhokê. Herwesa jêderê dî Yê serekî yê dabînkirina masya projeyên me ne ev ên muletdar li parêzgeha Duhokê her wesa li herêm hemî herêma Kurdistanê. Eger em xemlandinekê bo berhemê xwe bikin bo yê parêzgeha Duhokê salane dewrûberê 4000 heta 4500 tana em şên berhem bînîn. Yên proje û herwesa yên evê layên masîgiran ve Baş e kak Rêdîr. Belê. Ev jimare eger ser asta salane hevberiyekê bikin li gel salê pêştir di zêdebûnê de ye? Zêdebûnek pê ve heye ji ber ku zêdetir pêwîst e ya navxwe. Belê, bi xweşhalî ve li parêzgeha Duhokê û herwesa agehdar im li Herêma Kurdistanê jî Sal bo sal projeyên Masya têne zêdekirin û têne avakirin û molet bo tête dan. Herwesa ew nêçîrvanên Masya jî digirin sal bo sal daxwazî hene ku molet bo tête dan û Masya digirin. Ev jî dibîte eger hindê ku berhemê Masya li bazarî de zêdetir bît. Nûke nûke çend projeyên moletdayî hene li parêzgeha Duhokê yên berhemanîna masiyan? Belê, projeyên moletdar 51 projeyên fermî ne. Ev ji bilî îdara serbexwaza xwe, bes yê parêzgeha Duhokê. Zêdebarî van projeyên moletdar dehan wek pond û sikirên biçîk ku hikûmeta Herêma Kurdistanê li gund û deverên cuda yên Herêma Kurdistanê ava kirine, ew jî zorbeya here zor ya wan pond û sikirên biçîk û herwesa projeyên biçîk û gerên biçîk li gunda Xelkê bi xwe ava kirine, masî kirine tê de, pencemasî kirine tê de, ew jî bîte jêderekî serekî yê berhemînana goştê masî bo parêzgeha Duhokê. Baş e ev proje heta çi? Ji bilî ku çend projeyên stratejî yê giring jî me hene ku gewretirîn an ku mezintirîn proje ye Herêma Kurdistanê ku projeyê berhemînana masî ye ku wek qonaxa yekê salê de 6200 tonnê Masya berhem bînîtin. Baş e. Ku li parêzgeha Duhokê heye û niketkarî daye û ev sala de jî di berhemê wî gehîte bazarê înşallah. Berhemê wî ev sala diken yî kefte bazarê kak Rêdîr û qonaxên dî diken gihêne cêbecêkirin. Belê, wek diyar ku qonaxa yekê bi dîmahîk hatiye û berhemê wî bû çend mehê dibihêt da sê çar mehekê dî dê gehîte di bazarê de. Herwesa qonaxê dî hêjta dest pê nekiriye bes wek helhêner jî heye û hewzên axê hene yê di xwedankirinê. Helhênerê helhênera berhemînana pencemasiya bi xwe heye di nav projeyê de. Dîsan proje bi xwe di nav sikirê mîsil de hatiye avakirin ku di nav xwedankirina em bêyînê çir ya ku qefesa de masî têne berhemînan. Belê. Baş e kak Rêdîr. Eger wextekî de ku li gorî amarên fermî her take kesekî bi têkra heyvane pêwîst bîtin 16 kîloyên masiyan bixotin, î ev projeyên bi vî awayî yê stratejiyê te behs kir li ser sikrê mîsil tête çêkirin yan ku qonaxeyekê bi dawî hatiye heta çendê şêtin pêwîstiya navxweya Herêma Kurdistanê pir biketin. Qonaxeyekê Bi tinê bû pêwîstiya nav bazarê Dihûkê yan têra hindê heye bişînine bazarên din jî? Ne wek Herêma Kurdistanê hêşta em negiheştîne astê xwejîniyê ku şên hemî pêtiviya masya di nav Herêma Kurdistanê de dabîn kin. Em neçarî hinde cara ji derve jî hawirde bikin. Ji ber hindê ev projeyê me ev ê stratejî jî hatine avakirin hêşta em pêtivî pê heyne carê ku di nav parêzgehê û herorasa Herêma Kurdistanê de bihête xeric kirin. Wek 16 kîlo ew jimare geleka zêde ye çimkî ya me wek hikûmeta herêmê diyar kirî sala 2015 ku pêtiviya her kesekê dewrûberê sê kîlo ku em pêtivî dabîn bikin bû. Ez şên bêjim vê rêjê em ê diheştine nêzîk yanî hindek werza da em pêtivî nabîn ji derve bînîn bes hindek werza neçarîn demê ev werzê qedexekirina masya têt neçarîn ku ji derve hindekî hawirde bikin da bişên pêtiviya xelkê me dabîn bikin ji goştê masya. Baş e. Ba biçim ev ser qedexeyê kak Rêdîr. Ew ê ku pabend nebîtin bi qedexeya bîstê mehê û pê de heta bîstê şeş ya girtina masiyan. Lê lêpirsîna beramber wî tête kirin çi ye, bi çi radibin? Belê. Rastî ev babetekî giring e. Ev werzê qedexekirinê heku tête ragihandin ev her bo berjewendiya giştî ye, samanekî niştîmanî ye ku ev zîndewerên avî bihêne parastin wex demê zawzêya wan e. Yanî her masyekê tête girtin anku ji nav çît Hezaran masiyê têne ji nav birin. Ev ca her bo berjewendiya wan masîgira ye. Her wesa ya xelkê me ye jî ku di van sê meha de pêgiriyê rênmayên Wezareta Çandinê bikin ku hîç rengekî nabî di masî bêhne girtin. Demê heke serpêçî hate kirin sizayên xwe hene. Dîf yasayeka jimare ya sala 76 yasa jimare 48 Ew ew jî siza rêka dadwerî tête diyarkirin. Dîf wê ew tawana wî kirî ka çend masî tête girtin an çend çi amîr kar îrane. Ew jî xurama anku sizaya darayî ya hey dîsan ya girtinê ya hey heta neh meha tête yanî zîndan kirin jî dîsan amîr û kel û pelên wî hemî têne desteserkirin. Dîsan heger tawana wî ya zêde û mezin bît hêşta sizayên meztir jî bo hene. Ev ca daxwazê ji wan masîgir û nêçîrvanên hêja dikein ku di van sê heyva de pêgiriyê bi van rênmawe bikin û xwe bigirin ji Ca ji bo ku pabend bi hindek bêne pabendkirin ev hemî rîbar û çem û Bendavên heyî çawa têne çavdêrîkirin? Çi mîkanîzmeka çavdêrîkirina wan heye ji bo pabendkirina masîgiran? Belê. Belê. Her roja biryar derketî û her sal jî ku werzê qedexekirinê têde diyarkirin me hemohengiya digel hemî dam û dezgehên Rêveberiya Polîsên Daristan û Jîngehê, herwesa hêzên zêrevanî, herwesa asayîşê, asayîşa aborî li gelek parêzgehên din Herêma Kurdistanê jî ku çavdêriya rîbar û sikra dikin û berdewam dîvçûna wan dikin û gelek cara têne girtin jî ew ê serpêçiyê dikin û têne sizadan jî. Ji ber hindê ku bo parastina vî samanî berdewam me hemahengiyeke baş heye û ew hêzên min gotiye ê min nihayê bi taybetî hêzên zêrevanî û polîsên jîngeh û daristanê gelek erkê xwe radibin û çavdêriya van sikr û rîbara tête kirin. Rêzdar Rêdîr Sidqî Birêveberê Samanê Ajalan li Dihukê, spas bi amadebûna we. Mandû nebin.